جوان عیسۆ بەرپرسێ پەیوەندیên کۆمیتەیا کۆچبەرên سەرێکانیە niha mêvanê min e mêjê pirsin ka rewşa dawiya kampê çi ye kak Ciwan ev dema te baş be rewşa kampê niha çawa ye çend konin ku ziyan gehiştiye wan dema jî baş bi xweş bê xwe rast li piştî ev baranên herî dawî û xwe dibê demên pê jî dibê ku baran zêdetir jî bibe yanî rewşa yani koçbera giştî ji xwe rewş nebaşê yani him taybet koçberên serêkaniyê kampa Başûkanî û serêkanî û kampa Newroz jî em bêjin lê divan saetên derbas bûyî bi rastî rewş hîn bêtir xerab bû bêtir li kampa serêkaniyê li gorî malumatên ketin dest medê li gorî endamê me ê komîtê gohana wek mekteba me a şopandina rewşa kampa agahî dan me nêzî hezar konî ji xwe rewş yanî zerarek baş dîtine ya din nihîn ji xwe ew baran jî dewam jî dike yanî rewş giştî ji xwe hezar kon ziyan dîtine nexweş hene gelek zarok jî baş hezar kon te got ziyan dîtine ji koma çend konan yanî li wê kampê hemû çend kon hene yani hijmara li kampa serêkaniyê ji xwe nêzî 14-15 hezar yani li wan dora insan jiyan dikin yani hijmara her du kampan nêzî 30 hezar 31 hezar mirov yani koçberên serêkaniyê dûr jiyan dikin lê temamî giştî rewş xwe xirabê nebaşê me jî wek komîta koçberên serêkaniyê him bangewaziyek ji xwe me belav kak Ciwan me besta min çi ye te got hezar kon li kampê ji ber baranê ziyan dîtiye ji koma çi qas yanî bi giştî kamp çend kon lê hene ne çend kes yani hijmara kona wek hijmarek herî rast ez nikarim ez bêjim bê çixwasene lê ji ber got ew qitaatin yani qitaayê got hingî zarar dîtin li gorî malumatê destê me ji xwe ê got agahî gihîşt me berî saetkê em bêjin nêzî hezar konî ji xwe rewş min got yani zararek baş dîtine lê hijmara wan kona ez yani wê hijmarê ew koçberên ku nava wan konan debû ew koçberên ku nava wan hezar konî de dijiyan ew niha li kû derê ne bo kû derê hatine şandin yani ji xwe rewşa baranê herkes dizanî yani rewşa baranê mecbûrin yani ji wan kona ana derketinin îdiyê xwe jî derketinin em ana me jî ez dixwazim ez vê bêjim wek komîta koçberê serêkaniyê me wek bangewaziyek însanî me belav kir me hinek tensîq jî bi gelek rêxistinên ê got di hundirê Cezîrê de bi rêveberiya Xweser û parêzgeha Hesekê jî re û Wizareta Sûriye ya giştî ya rewşên awarte yani me xwast herkes yani bi rola xwe ya insanî berî her tiştî rabin lê ana jî ji xwe yani rewş ji xwe tê şopandin lê rewşa koçberê me em karin bêjin nebaşê ew kesên ji wan kona jî derketinin ji xwe ana ne di hundirê wan kona de ne em bihêvîne ji xwe yani ev êş azarên got tên serê koçberê serêkaniyê hem li kampa hem ji derveyê kampa bi dawî bibe dawîkirina wê jî herkes jî dizanî yani em dişopînin vê got hinek hazîrî jî hebin ji bo meselê vegerek bi ewle û vegerek bi rûmet li serêkaniyê rêveberiya Xweser bi hawara wan koçberan ve çû ye ku bêkon mane niha yani ana ji xwe heyva sor a Kurdî ya din desteya kar û bar ya got mudîriya a em bêjin a koçbera jî ji xwe ana ew jî di nav li bû tevgerê de nêşandek wan jî îro gihîşt yani vespê gihîşt kampa serêkaniyê û Başûkanî û ez bawerim yani xebatek baş tê kirin lê dîsa jî yani dibe got demê pêş baran zêdetir bibe yani wê rewş bêtir jî xerabtir bibe jî em jî dawetî yani diriya televîzyona werê jî em vê bangewaziyê em ba dikin got herkes karibe li gorî derfetê got heye li kêleka van koçbera bisekinin bi taybet koçberên her du kampa yani hijmara wan nêzî 38 hezar 39 hezar insan di van
هەر سێ کامپا واشوکانی سەرێکانی و نەورۆز ژیان دکن. gelekî spas bû te Ciwan Îso berpirsê peywendiyan di Komîteya Koçberên Serêkaniyê de ji Qamişlo tu mêvanê min bûyî.